misilmanan da baweriyekî wiha heye ku yekê gelek xwe yê sebir be jê re dibêjin wela sebrekî wisa li serê ye ku wek sebra Nebî Eyûb e. Nebî Eyûb meqamê wî li vê derê ye ku ev der di navbera bajaroka Wêranşar û bajarê Rihayê de ye. Xelk gelek meraqa wî dikin tên hem qebra wî ziyaret dikin hem jî wî kevirê sebrê dibînin. Bajarê Ruhayê ku wek bajarê pêxembera jî tê naskirin ku gelek pêxember tê de hem meqamê wî û hem jî tirbên wan li bajarê Ruhayê, Urfayê hene, yek ji wan jî Eyûb Nebî ye ku niha ev tirba Nebî Eyûb li vê derê ye. Ev beldekê ku jê re dibêjin beldeya Eyûb Nebî ye. Xalê Cemal, Xalê Cemal jî ew yanî xelkê vê derê ye, hem wezîfedarê vê turbê ye û hem jî ji eşîra Milan e yê ji xwe bi wêran şehir wek warê Milan jî tê naskirin. Ji kîja bavkê Milanê di Xalê Cemal? Ji bavê Milan em gorî ne. Bav û kalê we çawa behsa pêxember Eyûb kirine, Nebî Eyûb kirine? Însanekî ku siqintiya wî hebe û weya rehetsîziya wî nexweşiya wî hebe, ji ber siqintiyê, ji ber nexweşiyê gelek can tên cem Hezretî Eyûb, ew jî pir însan şifayê ji Xwedê dibînin û di wecê wî de jî gelek ew ê xwe bi cî tînin. Di Qur'ana Pîroz de di çar sûreyan de Saat, En'am, Enbiya û Nîsa di van sûreyan de behsa Hezretê Eyûb tê kirin. Hezretê Eyûb tîmsala sebrê ye ku sebir daye nîşan. Tu carekî mezin, dewlemendekî mezin, her kesê wî bi mal û milkê wî, zehftayiya û pirbûna mal û milkê wî wî nas dikir. Xwedayê Teala hemû mal û milkê wî ji destê wî stand, dîsa jî şikir kir, dîsa jî îsyan nekir. Lê rojekê xeberekî nexweş stand ku mala wî xerab bû, mala wî bi ser zarokê wî ve hat, hemû zarokên wî Mirin lê dîsa ewî dengê xwe nekir, sebir kir, dîsa sebir kir, dîsa sebir kir. Nexweşiyekî giran lê peyda bû, nexweşiyekî gelek giran lê peyda bû ku nexweşiyekî wisa bû êdî kesekî nedikariya were ser lê de, nedikariya were wî ziyaret jî bike. Yanî nexweşiyekî ku wisa zêde zêde bû, hemû laşê wî di bin birînan de ma. Kevirê sebrê jî êdî li ber xwe neda û şikiya. Lê dîsa jî Eyûb, Hezretê Eyûb, Eyûb Nebî dîsa jî sebir kir. Her cihê wî birîn bû û birînê wî jî nedikewiya. Jê re gotin, Êdî destê xwe veke, dua bike ku Xwedayê Teala te şîfa bike. Destê xwe ji Xweda re vekir, got, Malê min ji destê min çû, milkê min ji destê min çû, zarokê min ji destê min çû, te ev vê nexweşiya giran li min peyda kir. Lê dîsa jî min şikrê xwe ji te re kir. Lê êdî ez hew dikarim ku îdare bikim ji ber ku zimanê min û dilê min bila neçe ji ber ku ziman û dilê min zikra te dike ji ber wê ez dixwazim ku tu şîfa bidî min. Xwedayê Teala wî di ezmûna sebrê de derbas kir got rabe lingê xwe li erdê de û dê avekî peyda bibe avekî derkeve ji wê serkaniyê ji wê çavkaniyê ji wê birkê avê vexwe û tê baş bî. Eyûb rabû wê avê vexwar û şîfa dît ew av jî ev av e ku li Beldeya Eyûb Nebî ava pîroz e ku yanî li gor baweriyan Eyûb Nebî ji vê avê şîfa dît. Di Remezanê de gelek xelk û serlêder di vê meha muşerref de tên dîtina Eyûb Nebî yanî Nebî Eyûb. Ji xwe re duaya dikin. Hûn ji belda Eyûb nebîne, Nebî Eyûb ku navê xwe bi sebrê li dinya. alemê belav kiriye û di çar sûreyê Qur'ana pîroz de jî behsa wî tê kirin. Êwe çane sebra xwe? Eyüp Nebî ji me re bûye örnegek. Em sebrê nekin ji me re pir xetayê mezin e. Sebra te çawa ye? Pir e. Em çoxan bên pir jî tim ji me re hindik xwe ye. Tu qet neqeherî di heyata xwe de mama? Xwe di eyn heywan dikeve tenê me zulm me dibe dîsa ez naqeherim. Na, Xwedê na. Teala dayê min welle. Xwedê Teala wa dayê min. Navê te çi bû? Navê min Cewat Bayraq. Kekê Xwedê wa dayê min. Kekê Cewat wiha dibêje tu çi dibêjî rast e? Yanî Kekê Cewat haqas li ber xwe dide di sebrê de? Êma sebra Eyûb aleyhisselam li ser bitunê însana heye heyran. Yani Xwedê Teala me sebra wî mehrûm neke û şifayê wî. Hûn milî ne yan na? Em milî Ê dibin ne. dibin milî gelek bênteng e. Rast e yan na? Welle milî tiştêk ez zanim bîna wan fere ne. Ebramilan Erê, milî gelek kebîr. mêvan perwer in, mêvan hez in, sînê sifreyê wan daîma li erdê ye. Zor Temer Paşayê Milî û Îbrahîm Paşayê Milî seh kiriye hûn ji Ebra hûn korî ne ne ez Em benî. korî ne, em Yani eşîra kûran e. Em jê divê milê kebîr yanê. Xalid Cewad sebra wî çawa ye baş e yan na? Çok şükür baş. Ya ev qar qar ne qarşî televizyonê û sahnekî û nerm bîye. Hema wiha ye yanî. Sebra xweş. Xwedê jê re sebra xweş. Ew em were yani. Anî biriyê te Erê biriyê biriyê min hev deyî. Biriyê biriyê te hev deyî. Heta niha li kesî xistiye ne? Ne. Ez ê mekî pîreka xwe jî xistim. Em ê bikin. Welle îcab ku wer sor nuqtê ez lê dixim ez pîs lê dixim. Tu pîs lê dixî yani. Erê, erê. Yani ez zû zû ew nakim. Ama wer sor nuqtê ez pîs lê dixim. Peki ew son nuqte çi ye? E sonra hûn hûna xeta kî bike ez me bernadim. Di nav sûkên qedîmî yê bajarê Ruhayê de qaîdekî heye dema ku tu werî kebaba bacan û bîber û yê Ruhayê yanî kebaba Ruhayê her wisa jî tu kezeb yanî cîger bixwî li vir formûl ev e ku tu bi xwe rûdinî û selata xwe bi xwe çêdikî di ber wî de jî Pîvaz û nane û bexdelûs heye. Ev e textê te ye û ji te re bêjim ev e kêra te ye. Wextê ku tu hatî li vê derê rûniştî û te kebab xwest. Tu bi xwe çêdikî selata xwe. Pîvazê xwe wiha datînî û ji xwe re pîvazê xwe hûr dikî. Her wisa bexdelûsê xwe li gor xwe eyar dikî heta ku kebaba te hate ber te. Ji ber meha Remezanê ye. Tenê ez ê ji we re qise dikim. Li piştê şîvê li vê derê elamet û qiyametekî mezin çêdibe ji ber ku xelk tên vê derê paşîv dixwin. Yanî di paşîvan de li vir qelebalixiyekî zêde çêdibe. Li vê derê xelk rûniştine va xortekî jî li vê derê ji xwe re çêdike. Xorto çi dikî tu? Soxan çi ye kuro pîvaz? Pîvaz pîvaz bije soxan. Heve çi ye tu çêdikî? Bo salatê çêkim. Çima xelk yanî tu tu win ji xelkê re çênakin nada ne ber wan û ew ji xwe re çê. Xelk dixwaze em pê re wanî dibin û dixwazin win bikin dixwazin em bikin. Pekî ku ez hatim min kebab xwest em bêjim heqê min 10 milyon e ku ez bidim lê bihayê 15 milyon salata ji xwe re çêkir ew çi dibe? Em ê bên perê soxanê bide dirim cem me. Wesa kir. Xorto xweş got. Got em ê bêjin bavo perê pîvazan bide bila kebab ji me be ne? Xweş got yan na? Erê xweş got. Gelek qonaxên dîrokî, gelek xanên dîrokî li bajarê Ruhayê hene, yek ji wan jî jê re ku tê gotin qonaxa Cewahîrê ye ku niha bûye metamekî, loqintekî yanî xwaringehekî mezin. Li vê derê gelek xwarinên herêmî ne tenê xwarin her wisa şêraniyên herêmî jî têne çêkirin. Bêguman bajarê Urfa yanî Ruhayê û yê bajarê Eyntabê bi mitfaxa xwe yanî bi gastronomiya xwe meşhûr in. Yê ku hatine li vir dikevine serî zik didine berî. Ez vê ji can û dil bêjim. Ji ber çi? Ji ber ku xwarinên tamên gelek xweş hene li vê derê. Tabii kî van tehman, van xwarinan kî çêdike? Aha a ev westayê delal. Mal û menzelê we ava westa ev qehreman ev in. Hezar heb însan tê li vê derê xwarin dixwin lê qehreman kî ne ew in yanî. Ew çar maçên westayê delal. Ya di roj di rojiyê de mirov di mitfaqê de jî bixebite bi rastî zehmetekî ye. Lê xêra rojiya we jî zêdetir dibe yan? Înşela înşela Xwedê yanê dibîne yardim dike zatî yoxsa ne îşê îşane ku merî bira rojiyê bigre. Li aliyekî rojî li aliyekî ew goşt û ew xwarin bêguman xêra wan zêde dibe. Memet Keskîn, Memet Keskîn jî şefê vê derê ye. Gelek mirovekî yanî ekla destê wî heye. Xelk wî nas dikin. Mihemed min gelekî qasê te da tu haqasa heyî bawer ke ne? Erê erê tew fedîkar dernakevî. Wallah. Mihemed tê ji me re şilik çêke şilik. Kurdên me yê Urfa ku jê re dibêjin şilekî. Şilek yanî yê şil. Şêraniyekî yê bi nav û dengî Urfa ye. Şilekî şîraniyeka hem sivik e gelek jî baş e. Di rojiyê de zêdetir tê xwarin? Rojiyê de jivistanê, jivistanê genellikle. Yanî rûnê miya, dimsê kelê, şerbeta wî ji pirê xwe ê berê ji weş çêdikin. Belê. Malzemê te çi ye? Were Mihemed ez bime nîşanê te jî. Ev e are û hêk e. Are û hêk e. Ard e, hêk e, şîr e, wekê din şekir e, wekê din fistiq e, wekê din hûrê gora ye. Ku îç îçê guza yanî îçê guza îçê guza yanî îç yanî hundirê goza kakilê goza ye. Çima keniyam gotinekî Urfayê gelek meşhûr e ku dibêjin qêpê qapatmiş ke Em îçê urfê ne. Îçê urfê yanî îç yanî hundirê urfê kakilê gûzê. Kerem ke ka tê çawa çêkî ji me re Mihemed. Fermo. Baş e. Di vê arê de bila ew bipije hostayê min. Yê ku he kebaba xweş çêdike. Di nava tu yî. Welleh vaye. Çawa? Kebabê xwe mükemmel e. Çepkekî jê re lêxin bila moralî bide. Navê wî çi ye? Navê xwe çi ye? İbrahim Xelîl Dogan Usta. İbrahim Xelîl Dogan Usta maşallah. Wek navê parlamenteran, wek navê mîlletwekîliyan e. Erê erê baş zatî ada adaya xwe ew ya. Balîcanê te ê Urfayê yan ê dervayê? Urfayê hay dervayê. Ê derketiye ma hê. Erê ya. Yani sera ya. Were bê mal, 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 bê mal. Diwê bê mal, ez jî bi mal bûm te çima xwe re kire bê mal. Diwê bê mal, ez jî bi kar bûm te çima xwe re kire bê kar. Diwê ez jî xortî geş bûm te çima xwe re kal û extiyar kirim zalim bê mal. Deng ne xweş bû. Na deng ne xweş bû. Deng wala ser çi ya? Na yanî lê belê gotinê wî xweş bû. Eyvallah. Biya min Îbrahîm kebab çêke baştir e. Meha Remezanê ye zêde Hedê xwe derbaz nekim te wî Muhammed kêr jî destê wî daye. Pir ne baqil na. Estağfurullah. Ava şilikiya me. Ava şilikiya Riha ye lê binêrin. Li aliyekî jî îsot ne îsotê Rihayê. Erê ya. Bê îsot nabe. Babo bêhna îsotan mirov serxweş dike wallah. Ha îsot îsot pîvaz şamik. Îsot pîvaz û şamik xilas. Özellikle xwe ve ye. Kes zêde Îsot jî Rihayê. Li ber bêhna vê îsotê li ber bêhna vê goştê hinekî dilê mirov bişewte jî lê dîsa jî xweş e. Yardım dike wala yardım dike çok şükür.